Ji bo ku ev sîstem êdî civakên heyî dozê li welatê xwe jî nekin û heta nê balafirên xwe şer êdî ji Qereçoxê carekê bigir û hemî herêmên Rojava bajar bajar, tax bi tax, kolan bi kolan heta riyên sereke keşfên Tirka û teyarên wa. Ê di wir de êdî rewşa me jî ber bi xeteriyê çû. Em ê xebatkarê ku di nava kar de bûn giştî em wek çawa ji bo em xwe biparêzin êdî telîmat hatin. Lê me li gor wê jî kar nesekinan. Carekê hewldana êrîşeke li dijî min hat kirin. Êrîşê ereba min kirin. Birayê min Mezlûm û kurmamê min, kurxalê min Mihemed û kalkê min Hûsegilo şehîd ketin. Di ereba min şehîd ketin. Ji xwe yê gênc birê min û kurxalê min yek şifêr bû yek jî guvelik bû. Bi min re bûn. Ew tê şehîd ketin. Hat naskirin êdî tam wê Wê êrîşî min bê kirin li serî ser min çêbibe û ji bo wê jî hişyarî hat dan demakê û bi rastî jî piştî çend sala şopandin êdî dikarîm ez hedef bigirim li Qamişlo. Ez belkî min pir cuya tedbîrê xwe digirtin min wê rojê çar erebe guhertin yanî Di erebeyeke sivîla de ez hedef girtim. Ne keşif bû, mayîn bû danîbûn yanî. Berê malûmat girtibûn, piştî mayîn danîn û ez bûm hedef. Ji ber wê jî her du nigê min û destê min çûn. Ez birîndar bûm.